Hasan Sabaz, Doğru Haber. Xezze dema ku dimire îhya kir. Kesên ku piştî lihevkirina agirbestê kêfxweşiya Filistîniyan biçûk dîtin û difikirîn ku bi rêya Xezzeya hatiye xirakirin bi ser ketiye û ev fikrên xwe bi dengekî bilind anîne ziman. Li ser encam û windahiyan helbet kesên ku dibêjin Xezze û berxwedana Îslamî winda kiriye xwedî sebebên xurt in. Bi şehadeta Îsmaîl Heniye, Salih Erûrî, Yehya Sînwar û gelek şehîdên din, kesên di bin enqazan de mane, winda bûne, 100,000 in, zêdeyî 200,000 birîndar hene. Hema hema hemû Xezze hatiye xirakirin. Ev tiştên ku me gotin li gor van kesên xwedî gotinan dibe delîl. Belê, camî, mekteb û nexweşxane û her wiha mesken ketin ber bombeyan û dibe ku bi dehan sal derbas bibin ku Xezze venegere rewşa xwe beriya heftê cotmehê. Divê em vê yekê ji bîr nekin. Piştî tofana Aqsayê hereketên berxwedana Xezzeyê ne tenê bi rejima Siyonîsta ku li dijî dinyayê xwedî hêza şeşemîn e şer kirine. Bi fiîlî bi Emrîka, Îngiltere û Almanyayê re jî şer kirine. Van welatan di dema şer û herbê de di alîkariya eskerî de bi eşkere û bi dizî gelek çek, sîleh, pere dan rejima îşxalê. Xezze bê alîkarî ma, bi îmkan û hewldayînên bi vê dijminê mezin ê wehşî re şer kir. Fizên ku ji Lubnanê ji rejima îşxalê re dihat avêtin û îsabet dikirin, operasyonên Yemenê yên dijî keştî û kemiyên tîcaretê gelek muhîm in û rejima Siyonîst jî gelek nerihet kirin. Lê ev operasyonan qîmê bi dawîbûna êrîşên rejima îşxalê nedihat. Agirbest pêk hat. Şirîkên rejima Siyonîst ên ku li hemû dinyayê qîmeta wan bi vê şerê ketin û wek agirker hatin qebûlkirin, zêdetir dixwestin ku agirbest bê îlankirin. Helbet bi vê agirbestê wê lekeyên ku li rûyê wan qatil û qirkeran hatiye xistin wê paqij neke. Ji îro pê ve li seranserê cîhanê ji teref kesên ku qîmetê dide hêjayên însanî wê bi lanet bên yadkirin. Xelqê Xezzeyê bi izzet û şeref ket rûpelên pak û paqij a tarîx û dîrokê. Şervanên qehreman û mêrxas ji bo şehadetê kêliyekê li paş neman û gav paş de navêtin. Gelê Xezzeyê li hemberî hemû êrîş û wehşeta hovane ku hatibû serê wan, cesareta xwe winda nekir, teslîm nebûn û dev ji dew û doza xwe bernedan. Ti şik û gumana kesî tune ye ku terorîstên siyonîst û destekvanên wan ên emperyalîst û kedxwar çi jestê wan tê dikin, di wehşetê de tu sînorê û xetê nas nakin. Li Xezzeyê hemû îdraqkirin û propaganda bin û ser kir. Di sedsala bîst û duyemîn de însaniyet şahidî kir ku însanên xwedî nirx û qeyd û bendên exlaqî yên îslamî çawa li dijî zilmê li ber xwe mirina wan a bi şeref bû sebeba îhyabûna bi sedhezaran kesan.